Belê temaşevanên hêja ji bo ku em rewşa dawî ya nexweşxaneyê jî nas bikin niha nûçegihanê me Şervan Mehmûd li Qamişlo li cihê nexweşxaneyê ye da ku agahiyên dawî bi me re parve bike biborin. Belê Şervan dema te baş be ji xwe em wekû ana me bi bîr xist jî di 25 Kanûnê de dewleta Tirk a dagirkerên nexweşxaneya şûştina gurçikan kir hedefa xwe û di encamê de ew ji xizmetê derket. Her ku em bêjin ji xizmetê derket bi dehan nexweş jî bê derman hatin hiştin. Yek ji wan nexweşa jî ji xwe beriya çend rojan jiyana xwe ji dest da. Tu niha li cihê bûyerê ye. Rewşa dawî a li wê derê bi çi rengî ye? Kerem bik. Belê Zozan, silav ji bo te û ji bo temaşevanên Rojava TV. Ji xwe ji çarçoveya êrîşên dewleta Tirk a dagirker ku ji 23 vê mehê li dijî herêma Bakurjlatê Sûriyê dest pê kir, ji xwe dewleta Tirk bi riya yan jî bi bikaranîna balaferên xwe yê şer û balaferên bê mirov di heman demê de jî gelek xalên ji binesaziya herêma Bakurjlatê Sûriyê hedef girt bombebaran kir. Ji xwe dewleta Tirk bi rengekî giştî jêrxane binesaziya herêmê hedef girt. Di encamê de jî ji xwe em dibînin gelek dever wekî xalên parastinê yên hêzên ewlekariya hundirîn, xalên tendirûstî, dibistan, kargeh û her wekî din ji jêrxaneya herêma Bakurjlatê Sûriyê ji aliyê balafirên dewleta Tirk ve hatin bombebarankirin. Ji xwe niha jî ez bi Ez li navenda diyalîzê wateya şûştina gurçika ya li bajarê Qamişlo me ku dewleta Tirk ev navend roja 25 Kanûna îsal ya wate 25 Kanûna vê mehê bombebaran kir, hedef girt. Ji xwe di encamê de ziyaneke pir derxist pêş û nexweşên ku di nexweşiya gurçikan bi ware heye ji xwe zehmetiyê dibînin niha. Ji ber ku navend heta astekê ji xizmetê derketiye ji ber êrîşên dagirkeriya Tirkiyê. Ji xwe ev navend ev nêzî du sal hatiye vekirin. Ji xwe rojane wate bi giştî jî yanî em behs bikin 20 nexweşên gurçikan pêşwazî dikir. Him jî ji wan deh heftane sê caran gurçikê xwe li vê navenda diyalîzê ya li bajarê Qamişlo dişûştin. Lê berê ji ber êrîşên dagirkeriya Tirkiyê yên herî dawî bi taybet jî roja 25 vê mehê ev navenda diyalîzê hedef girt ji xwe rewşek karîset derxist bi xwe re pêş. Ji xwe têkildarî vê mijarê niha jî bi min re mêvanek heye ew jî rêzdar Rafi Ebbas e ku rêveberiya navenda diyalîzê ye ya li bajarê Qamişlo. Em ê jê nas kin ka Rewşa heyî ya navendê bi çi rengî ye? Rêzdar Rafeh tu bi xêr hatî bultena me. Ser çavê min sax be, spas ji bo we. Rêzdar Rafeh ji xwe em dizanin dewleta Tirk kerema xwe hatiba vê derê ji xwe em dizanin dewleta Tirk bi rengekî giştî ji 23 vê mehê ba êrîşî herêma Bakurjlatê Sûriyê kir. Di van êrîşan de xalê tendirûstiyê jî hedef girt. Bi taybet em bêjin behsa navenda diyalîzê ya li bajarê Qamişlo jî bikin. Li vê derê bandorekî çawa ya hedefgirtina êrîşa dewleta Tirk a dagirker pêk hat û him jî hûn vê yekê çawa dinirxînin kerem bikin. Destpêkê me spas dikim ev derfet da me. Em cîhanê re rewşa navenda xwe bidine xuyakirin. Tevlî cîhan bêdeng e. Em vê bêdengiyê jî şermezar dikin berî her tiştî. 25 heyvê êvarî dereng dewleta dagirkera Tirk ev navend kire hedef. Ji xwe hûn dibînin şirketa oksîjenê Mehû kir tiştek bi hev ve nema. Û navendê jî navenda diyalîzê jî derbek mezin xwar. Ji bin kar derket. Ji netîca ji bin kar derket heftî nexweş pê ve girêdayî ne. Ev nexweş ji Dirbêsiyê, ji Amûdê, ji Tilhemîs, ji Tirbespiyê û Qamişlo û derdorê Qamişlo tên xwe mualece dikin. Hinek ji wan heftiyê sê car in, hinek jê heftiyê du car in, hinek jê heftiyê carek in. Ev hev ev heftî nexweş Bi rastî jî ketine tehlûkê de. Hawarî gihandine me, em çi bikin, hawara em çi bikin. Rojekî sekinî, roja dî nexweşekî me ji Amûdê Ehmed Xidir wefat bû. Niha me wek tu bêjê rewşek awarte bi ecele me cîhazek me şoxiland ji bo va rewşê xirab me zorê me kar meşand îro hinekî me fermî dest karê xwe kiriya. Ji xwe gorî qanûnê navnetewî sivîl hedefkirina sivîl e tiştekî gorî qanûn ji derveyê qanûne ye. Bi cem taybet navendên tenduristiyê. Dike hedef. Yanî dijminê me Erdogan, dewleta Tirk a hovana ne êdî tenê me eskera yan her kesî dike hedef. Yanî ev isbat kê hebûna me qebûl nake. Vê yekê heta êdî navendê tenduristiyê, cihê daweta, cihê aboriyê, milatiyê, sifîre dike hedef. Mamoste ji xwe em dizanin gorî berî niha çîza me re behs kir jî ji xwe em dizanin navenda çêkirina oksîcînê jî li vê derê hatibû hedefgirtin. Bandora navenda xira ziyana ku cihê çêkirina navenda oksîcînê ya ku ew jî li Qamişlo bû ji xwe em dixwazin nas bikin li ser karê we jî bi çi rengî ye? Te got bandora wê jî li ser karê we heye. Ev navenda oksîcenê navenda yekemîn bû di bajarê Qamişlo de. Berhemê wê rojê 250 qinînê oksîcenê dadigirtin û nexweşxane bela dikirin. Nexweşxanê yê sivîl, yê bajêr û yê derdora jî. Ê dijmin ew jî qebûl nekir, kire hedef. Weke hûn dibînin ber berçavak 25 heyvê êvarî derbe lê da, kire hedefa tarê xwe. Dawiyê de gelo hûn dixwazin tiştekî bêjin? Dawiyê de em bang dikin va hêzên navnetewî, siha alemî ku piştgiriya vê navendê bikin û bi dijwarî li pêşiya va tiştê hovane bisekinin û saeta we xweş û ev derfet da me. Belê, Birêzdar Rafi Ebbas, Rêveberiya Navenda Diyalîzê ya li bajarê Qamşo te spas dikin ku tu beşdarî bultena me bû te derfet da me. Spas ji bo hewe jî. Belê Zozan, ji xwe heger hevala min ka mîravan min re alîkar be, ev dîmenên ku niha hûn dibînin dîmenên bi awayê zindî ye ji xwe li ser ekranê Rojava TV ku ev dever navenda diyalîzê ya li bajarê Qamişlo di şeva 25 ê vê mehê de ji aliyê balafirên Tirkiyê ve hate bombebarankirin û di encamê de jî ji xwe ziyaneke da xelkê deverê bi taybet kesên ku nexweşiya gurçikan bi ware heye ew kes jî niha Zehmetiya dibînin ji dermankirina xwe. Ji xwe li gorî hemû derfetê xwe jî wekî Rêveberiya Navenda Diyalîzê jî ragihand ji bo me ku ew ê karê xwe niha dane destpêkirin da ku rewşa nexweşên bi taybet bi nexweşiya gurçikan heye rewşa wan girantir nebe û ew di nava kar û xebatê xwe de ne. Gelek spas ji bo te nûçekanê me Şervan Mehmûd.